Êvarbaş Kurdistaniyên hêja ser navê Rêvebiriya Çarpel Medya silav û rêz. Temaşevanên hêja îro mîvanê me Serokê ENKS Rêzdar Silêman Oso ye. Me dixwest em bi Rêzdar Silêman Oso stûdyoyê wî bigirin stûdyoyê pêre hevpeyvînê bikin lê mixabin li bela li Rojavayê Kurdistanê û problema înternetê heye. Lê çare xelas nabe me rêkî din dîtiye kek Silêmanê bi riya dengê xwe bi WhatsAppê ew ê beşdarî bernama me bibe û ew ê fikr û ramanê xwe bibêje. Wek min got Serokê ENKS Rêzdar Silêman Oso îro mîvanê me ye. Rêzdar Silêman Oso di eynî wextê de sekreterê PYKS ye, Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye. Rêzdar Silêman Oso li ji gundê Tildikê girêdayî navçeya Dirbesiyê ya parêzgeha Hesekê ye. Bi xwe endizyarê mekanîk e. Ji dawiya salên 1970an di nav refên tekoşîna azadî û neteweyî de cî girtiye. Tekoşer û rêvebirekî jîr û zane ye. Di tekoşîna maf û azadiya netewa Kurd de gelek caran ji alî rejîma Be'sê hatî girtin û li zindana zindanên wan mane. Di Nîsana 2020an de wek endamê şanda danûstandina bi Partiya Yekîtiya Demokratîk re ku di bin sîwana Dewleta Yekbûyê Amerîkayê de û bi garantiya fermandarê Hêzên Sûriyeya Demokratîk Mazlûm Abdî hatiye hilbijartin. Siyasetmedarekî çalak e, xwedî hişmendiyekî neteweyî Kurdistanî ye. Îşev em ê bi cenabê wî re pêşeroja Sûriyeyê û Rojavayê Kurdistanê bipeyivin. Kek Silêman tu bi xêr hatî. Spas, gelek spas, xêra Xwedê li we be. Îşev me pir dixwest ku cenabê te beşdarî stûdyoyê bi lê problema deng derket. Ew jî tiştekî xwezayî ye wexta hûn ji Qamişlo beşdar bibin. Astengî derdikeve, astengî derdixînin. Îşev guhê hemû Kurdistaniyan çavê wan li ser vê hevpeyvîna cenabê we ye. Em dixwazin di televîzyona me de hûn fikr û ramanên ENKSê di derheqê vê pêvajoya Sûriyeyê nû de hûn çi difikirin em dixwazin ji temaşevanê me re bibêjin. Niha dixwazim hema ji pirsa yekemîn ji cenabê te dest pê bikim. Pirsa me ya yekemîn niha hûn jî zanin HTŞ çû HTŞ hat behs rejîma behsê çû. Piştî wî HTŞ hikûmeta demkî ava kir. Lê hefta ewlî hefta dudiya aramî hebû lê piştî wê aramiyê do wexta mirov dişopîn êrişî Elewiyan kirin, êrişî dara Noelê kirin, êrişî kêm neteweyên li wir kirin. Gelo çi dibe kek Silêman? Yani HTŞ bi xwe kare bersîva gelên li li Sûrî dijîn, pêkhateyên li wir dijîn, kane bersîva wê bibe vê rêvebiriyê bigire ser xwe. Em te gudarî bikin kek Silêman. Gelek spas ji we û temaşevanê we û karmendên televîzyona we re û em lêborînê ji hemû kesî dixwazin ê ku hêviya vê hevpeyvînê bûn ev bêtirî nîv saetê em texîr bûn. Ev jî ji ber pirsgirêknî teknîkî bûn mesela înternetê gelekî em zehmetiya dikişînin. Spas ji pirsa te re bi rastî em yanî em jî wek yanî welatên cîhanê em dişopînin yanî tiştî ku îro li Sûriye çêbûyî û em di nav pêvajoyê de ne yanî em jî di nav yanî vê meseleyê de ne ji ber em menî ne pê. Wek hûn dizanin yanî. Piştî ku Heyet Tehrîr Şam HTŞ yanî seytere ser desthilata Sûrî kir yanî wek yanî yekî çavdêr ji tiştê ku kirin meselen ji Rojavayê Helebê hetanî Helebê hetanî Hemayê hetanî Humsê hetanî got Şamê derketin. Yanî bi rastî ew komkujî û hala wek divê kîn û heyf yanî tiştek wilo bi kar nehatin. Yanî ew tiştî wek divê erênî ji wan re tên secilandin yên tiştî îcabî ne em karin bêjin. Ev lê û heta ew daxuyaniyê ê ku ji cem wan derdikevin ji Ehmedê Şere û qiyadatê wan jî yanî dewletên dinyê kesê ê ku pirsgirêka Sûrî dişopînin bi rengekî erênî lê dinerin yanî tiştî heta niha tiştî xerab ji cem wan derneketine. Wek cenabê te got yanî ev tiştê ku vê taliyê çêbûn di Elewiya de di nav Elewiya de di mesela ew dara sersalê li Hemayê yanî hin binpêkirin çêbûn. Ew cihê şermezakirinê bû, cihê wek divê nerehetiyê bû li cem hemû welatiyan û hemû kesê ê ku dişopînin wed'ê Sûrî yanî ji ber vê yekê belkî dewletên yanî taybet dewletên mezin wek Amerîka, Fransa, Brîtanya, Almanya yanî hemû heta gelek dewletê Erebî bi qeleqek mezin li ser meselê disekinin îro yanî rêxistinek Îslamî ku seyterê li ser desthilata Sûrî bike yanî qeleqek mezin çêbûye. Lê her wer ji wan re dibêjin em yanî we dişopînin û em ê erênî yanî alîkariyê bi wer bikin lê ev bi çi bi girêdayî bêtir bi we bi girêdayî heya çi derecê hûn ê li gor gotinê xwe bin di warê praktîkê vî tiştî cî bi cî bikin. Bêguman yanî heta dewletên mezin wek me got Amerîka, dewletê Ewropa ew uqûbatê ê ku danîbûn ser wan ser Sûriye hîn hilnanîne. Belkî hinek dewleta hîn yanî sefîrê xwe jî dananîne. Dimîne yanî di bin kontrolê de di bin yanî muraqebê de û heya çi derecê ev heteşe wê îltîzamê bike. Bêguman ev hikûmeta danîn hikûmeta wan î demkî a ku li Idlibê hikûm dikir rahiştin wê û yan anîn danîn Şamê yanî em tev de wek dibê yanî silûkê wan yanî kiryarê wan dişopînin divê van herçêriyê dawiyê de hebek metirsî li cem yanî miletê Sûrî bi giştî çêbû. Di teqdîra me de û di baweriya me de wê miletê Sûrî qebûl neke û yanî Sûriyek Îslamî Selefî çê bibe. Yanî kirin ne bi rengekî îslamî hukm bike lê dimîne diyê yanî muraqebê de Sûriya pêşerojê divê a miletê Sûrî bi giştî be. Baş baş kek Silêman pirsa min a duyem cenabê we jî şopandiye li Rojhilata Navîn gelek alozî bûyerên girîng qewimî. Lê mirov wexta dibîne ya jî dişopîne derfet û metirsî ketî nava hev. Yanî em bibên ji alîkî Îsraîl ji bo ewlekariya xwe gelek tiştan dike, ji aliyê din di sahê de mêze dikin Tirkiye bi şiklekî din tev digere. Lê 20 sekberê cenabê te behsa bûyerên vê taliyê ya do ya jî em bibin metirsiyên di mesela îslamiyên tundrew de gelo tevî hemû tiştana yanî rewşa Rojavayê Kurdistanê di kîjan astê de yî hemû ev bûyerana wek ENKSê em bin Wexta Tehrîr li Şam dest bi ewê kir tu agahdariya we jê hebû û rewşa Rojavayê Kurdistanê anka çawa ye? Em wek partiyên siyasî îro ku di hundirê Encûmena Niştimanî Kurdî de di destpêka şoreşa Sûrî di 2011 de bi rastî wê çaxa şoreşê dest pê kir me dî derfetek ji miletê Kurd re û karibe ew jî helwesta xwe diyar bike û ji pêka şoreşê de. Me jî dest bi xwepêşandanên aştiyane kir di bajar û bajarokên Kurdistana Sûrî de û me xwedî perçak ji şoreşa Sûrî. Her wiha di pêvajoya şoreşê de belkî rejîmê xwest yanî me ji xeta me yê siyasî derxînî yanî xwest doza partiyên siyasî ê Kurdistana Sûrî bikin û werin Şamê û hevdû re tiştna bikin yanî wê çaxê yanî xwendina me ji pêşeroja Sûrî re ku îro rejîmek yanî destê wê di xwîna miletê Sûrî piştî de yê ne maqûl em bên destê xwe destê vê rejîmê xînin me refid kir û em vê yekê bikin. Di aliyê din de yanî em man berdewam di karê xwe de û di hundirê wê de jî me got divê em nakokiyê xwe bidin alî û me bi hevdû re kar kir ku em yanî Encûmena Niştimanî Kurdî em damezrînin. Encûmena Niştimanî Kurdî me yanî wek divê dawe ji hemû partiyên siyasî re şandin û piştî nîqaşatna me karîbû li ser wan yanî nîqaşata û guftûgoya û danûstendina îtîfaq bibinin û ev encûman divê berjewendiyê miletê Kurd bi giştî yanî temsîl bike. Her wiha encûman tev di ne partiyên siyasî bûn belkî 49 yanî 50 partiyên siyasî bûn lê 51 49 partiyên siyasî bûn yanî serê sedî 49 serê sedî 51 ji kesayetiyên serbixwe û saziyên civaka sivîl û wê çalakiyên xortên çalak û saziyên xorta. Wê çaxê bi rastî me dixwest hemû partiyên siyasî di nav me de bin lê wê çaxê mixabin PYD ji xwe re xetek din ixtiyar kir ew jî med'û bû ew jî wek dibê civatekê cuda ket hevpeyvîna lê got ê me nerînê me we ne wek hevdûnê ji xwe re xetek din ixtiyar kir û xeta wan jî diyar bû çûn yanî wek dibê tehaluf alîkarî bi rejîmê kirin û ji ber vê yekê belkî hûn zanin yanî ku dişopînê dîroka şoreşa Sûrî van camêra yanî wek îstîlam û teslîm di deverên Kurdî çêbûn teslîmî PYD bû. Di şoreşa Sûrî de yanî ser dirêjaya wê Sûriya netîca destêwerdanê dewletên herêmî û dewletên mezin Sûriya bû meydanek vekirî yanî ji ber vîya wî krîza Sûrî gelekî dirêj kir. Niha kek Silêman naxwazim gotinê cenabê te bibirim lê aktuel rewşek de facto li ortê ye. Niha em bibên di Sûriya nû de gelek gengeşî tê çêkirin. Em bibên tê peyvandin makzagonek çawa kare pirsa gelên li Sûriyê dimînin karin çawa vê pirsgirêkê çareser bikin. Tê gotin ku em bên hikûmeta demkî behsa makzagonek navendî ya jî jêr dibên merkezî dike. Gelo makzagonekî merkezî û ku dişibe makzagona Tirkî ew makzagona merkezî kane pirsgirêkên pêkhateyên û gelên li Sûriyê dijî kane wê çareser bike. Hûn çawa dibînin vê yekê? Nerîna ene kesê de belkî netîca tevlêbûna me ku di nav opozisyona Sûrî de nerîna me ew bû ku yanî li gor tecriba rejîmên ê Rojhilata Navîn û şoreşên ê ku ji Rojhilata Navîn de dest pê kir me dî ev yanî rejîmên ku hene ew dewletên ku hene dewletnî merkezî ne navendî ne û ew tecribe feşilî yanî ew dewletê merkezî di Rojhilata Navîn de enzîmenî dîktatorî qem'î yanî çêkirin. Ji ber vê yekê me dît û Sûriya pêşerojê divê Sûriyek yanî nenavendî be, Sûriyek federalî be. Em li ser wê yekê kar dikin belkî ev wek ne cihê nakokê bû di nav me û îtîlafê de lê her û her me dî mafê me yê me wê dokûmentê me dî ji mafê me yê wek encûman em berevaniyê di ber Sûriya dewletek nenavendî bikin. Di baweriya me de dewleta ku Sûriya pir netew pir ol dewleta nav yanî nenavendî wê bêtir tecribat nacih be wê yanî wê dewletek diktatorî çê nebe. Lê di baweriya min de yanî heta di nizamek merkezî de jî wê çaxa ku ew îrade li cem yanî wan kesê ku ku hukimdar in ku ew îrada mafê pêkhatiyên wî welatî yanî gel cem wan hebe wê yanî ew dewletana mafê xwe bi kar bînin. Yanî tecarib hene yanî sewa dewletê merkezî û la ê federalî tecaribê ê nacih hene ê serkeftî yanî. Wek Fransa îro dewletek navendî ye lê hûn zanin tecriba Fransa dewletek serkeftî. Lê em dibên li gor wedeyê Sûrî yanî Sûriya dewletek federalî bê wê bêtir nacih bê yanî. Baş e kek Silêman ez werim ser pirsa esasî biborîn. Ez werim ser ya pirsa esasî ya bingehîn ku bi her awayî me eleqeder dike yanî rewşa Rojavayê Kurdistanê eleqeder dike. Niha bi navbênçtiya Amerîka û Fransa we hevdîtinek bi aliyê PNK'ê bi aliyê Mazlûm Abdîr kir. Cenabê we bîstek berê behsa hin xalên ku em bibên di peymana Duhokê de hatibû rêzkirin we hevdîtin kir we hin tişta anî qonaxekî başî lê mixabin ew bi serî de neçû. Lê anka mirov wexta lê mêze dike Amerîka, Fransa vê pêvajoyê yanî piştgirî didinê. Her çarperçeyê Kurdistanê gel li bendê ne, hêviya wan heye. Di diasporayê de Kurd bi heyecan in. Yanî ji bo hûn yanî ji alî we mirov wexta mêze dike ji bo ew ewekî Kurdistanek azad ya jî em bibên federasyon, otonomî yanî hatî ber deriyê we şertên derve jî şertên hundir jî ji her awayî ji bo we hazir e. Tenê problemek heye ew jî yekrêziya Kurda ye. Û bi rastî jî ev yanî gune ye yanî Rewşekî dîrokî ye, sed sala carê de tê ber meriya û hatî ber deriyê we û hûn serokê ENKS, aktörên gelek partî di nav we de, yek ji hêzên sereke jî, aliyên sereke jî hûn in. Gelo tu rê rêkî heyî, rêkî hûn li hev bikin bi heyetekî hevbeş hûn karibin biçin Şamê û gava di cenabê te behsa li dijî ew ê derketiya jî pirayî dîtinê xwe di mesela makzagonê de anî ziman. Gelo hêvî heye ku bi heyetekî hevbeş hûn karibin biçin Şamê û daxwaziyên miletê Kurd pêşkeşî wan bikin? Ême wek ENKSê yanî damezrandina ENKSê ji bo yekhelwesta Kurdî, yekrêziya Kurdî ji xwe yanî yek ji armancê me yî yanî wê çawa ku me got me me xwe ava kir me got di Sûriya ku îro wê yanî Sûriya bê guhertin divê em Kurd bi yek helwest bin, bi yek deng bin, bi pêkhatiyên Sûrî re ji bo ku em mafê xwe cîbicî bikin. Rastî yek ji ehdafê me yanî serekeyî ê me û em bi bi cidî jî li ser dişuxulin û bi delîl yanî me di wê çaxa piştî me ene kesê ava kir PYD ji derve bû. Me me muhawele kir me got divê ew jî tevli me bibe û bi serpereştiya Serok Barzanî me du sê çar rêkeftin yanî ser dirêjaya sê çar sala me sê çar rêkeftin bi wan re emze kirin. Me sê çar rêkeftin me me sê çar rêkeftin Telîfonek hat lêborînê dixwazim. Me sê çar rêkeftin bi wan re emze kirin Hewlêr yek, Hewlêr du do, Duhok 2014 dê. Lê mixabin ew rêkeftinana cîbicî nedibûn. Lê di 2019 û bîsta dê. Bi serperiştiya Amerîka di 2020 de dikarî bêjî 2019 dest pê kir muhawelat lê 2020 de ew hevpeyvîn çêbû, dîtin çêbûn û bi rastî me tiştî yanî baş bi hevdû re yanî yanî wek dibê bi dawî anîn wek nerîna siyasî me bi dawî anî, şeraketa îdarî me bi dawî anî, me lêvegera Kurdî bi dawî anî, me mesela hilbijartina bi dawî anî bi rastî em li ser deriyê yanî wek dibê emzekirina rêkeftinê bûn. Lê mixabin car dijî yanî nigê xwe lê xistin û têk birin yanî. Na Kek Silêman gotina cenabê te do hebû. Min hevpeyvînek cenabê te hebû min xwend. Bi rastî jî yanî bersîvekî dicî de bû û hêviyê ji xurttir dik. Te got li cîkê heger hevdîtin hebe yanî ew tê wateya ku jê encam jî derkeve. Gelo di ev hevdîtinên we de mesela bibên bawer dikim ew hevdîtinên we û aliyê PYNKê jî encam da. Mesela piştî wê ew hevdîtinên we du girtiyên endamê ENKSê jî hat berdan. Yekcana divê merî li pêş xwe mêzek karibe çawa hin gava bavê hin hûn ji aliyê xwe hûn gav şûnde bavêjin ew ji aliyê xwe hin gav şûnde bavêjin. Mesela îro li ew ê li navê çi El Şerqul Eswed yê Londonê rojnamak derdikeve. Mazlûm Ebdî jî ji bo roj pêşmergê roj gotibû heger dixwazin werin welatê xwe û di Sûriya nû de cî bigirin welatê wan e birawer e. Yani mirov dinere serbestberdana girtiya daxuyaniyên bi vî rengî û daxuyaniyên cenabê te ya divê mirov rêkî bibîne ku temsîlekî yani hemû Kurd xwe tê de bibînin û karibin heqê xwe ya jî berevajî ew ê bawer bike ew ê rewşa Rojavayê Kurdistanê têxe metirsiyekî. Em te gudarî bikin kek Silêman tu çi dibê? Mamosta ez ez ê bersiva van tiştan kişa bidim. Tu nahêle ez fikra xwe bikemilînim. Ha fermo fermo erê erê em Ez bi teselsulekê pê derêm ez dixwazim ez bigihim îro yanî îro ka çi xeterî li ser miletê me hene yanî ew xeteriyana di baweriya min de bi gelekî muhimtir in ji yanî yanî gav gavê ewil îro em ew xeterên ku li ser Rojavayê Kurdistanê hene em nehêlin bibin. Îro gelek hicet li destê yanî yanî hin etrafê iqlîmî hin wek divê çekdarên ê ku bi ser opozisyonê vê yanî gelek hicet hene bi sebeb hebûna PKK di bir de dibe em ê derbasî Kobanê bibin û derbasî wek divê serasere yanî ji Kobanê dest pê bikin hetanî Dêrka Hemkor derkevin. Hicet çi ne? Hicet dibe wela mesela PKK di vê derê de ye. Baweriya min de yanî di dîtina me û Kak Mezlûm û bi hazirbûna yanî dewletên mezin yanî Tehaluf Duwelî ev hevpeyvîna navdewletî baş li me guhdarî kirin. Me yanî ev got me got berî berî yekîtiyê a giringiya wê em kar nabikin gav nabavêjin em nehêlin tecriba Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî wan dubara bibin. Em vê dibêjin em dibên îro divê qesedê PYD'yê wan hicet yanî ji destê van mesela derxînin yanî ew sebebê ê got bêje em ê di vê deverê kevin bê ew sebebana derkevin yanî bên hilanîn yanî ew sebebana jî mesela hebûna PKK'yê û em jî yanî wilo bi dengekî bilind yanî bi biratî em ji PKK'yê jî dibêjin û do me ji Kak Mezlûm jî got me got baş e siheta wan xweş be ew dibêjin ino me me şerê Daiş kir ew dibêjin me Rojavayê Kurdistan me azad kir îro bi sebeb hebûna wan li vê derê yanî tehdîd diçê dibin ino ev deverê me din jî têk herin yanî ev gavek derûrî û giring e. Wekî din di baweriya min de em tekîd dikin li ser yekrêziya Kurdî, yekhelwesta Kurdî ji xwe ew îtîfaqatê ku me bevdûr kirin 2020 de hazir in yanî do ez li wê nerîna siyasî vegeriyam a ku me wan bevdûr xelas kiribû ew nerîn îro jî yanî mef'ûlê wê neçûye eynen wan tişta em ê bevdûr ew bikin. Em yanî wek me got her. Ehdafê me, nerînê me em dibêjin wê çaxa ku em bi yek helwest bin, yek deng bin, em herin Şamê wê yanî rola me xurttir be, bêtir em ê karibin dengê xwe bigihînin alemê. Em nedijin lê em yanî wê çaxa ku em li tiştekî vedigerin yanî heqê me jî heye îro 12 13 sal ev dever di dest PYD'ê de ye me rejîm nedîtî, me rejîm nedîtî, me ji kak Mezlûm jî got, me got kak Mezlûm yanî piştî ku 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 PYD û çekdarên ser wê ve bûn desthilat ê me me nema rejîm dît yanî hek binpêkirin hebûn ji dest çekdarên PYD'ê bûn lê em karin yanî wek yanî kesayetî Ev zehmetiyê bi ser me de hatine, ev îtîhada got heqê me çêbûye, ev binpêkirinê çêdibûnê, ev avêtina me ji dervî sînora, ev şewata mekteba, em karin van tiştan gişan ji bîr bikin bes gavnî baweriyê ji aliyê din jî lazim in. Ma îro 12 13 sal pêl me dikin û ew dikin ma ne ew jî bi gavna rabin gavna felen baweriyekê çêkin li cem vî miletî û wan xwe guhertî yanî ev ji wan tê xwestin. Wekî din em cahiz in û em amade in û em dibêjin yanî yanî mesela yanî îtîfaqa me îtîfaq cahiz bû wan pêrê kirî em karin wê îtîfaqa bi serperiştiya Amerîka em karin car duwê dînin ber xwe û gavinî gelekî biçûk têd mabûn ew gavana jî wek dibê bi dawî bên û em bi yek helwest û bi yek deng em herin Şamê ye. Bersîva ku we ji wan stend gelo hêvî heye ku hûn karibin li hev bikin? Yanî em bibên tiştê cenabê te di salên derbasbûyî de tiştê hat serê we di ev hevdîtinên we yê anka çi astengî heye ku hûn nikanin? Yanî hûn hûn di kî nakokiyê we yê sereke çi ye eger Ji aliyê wê. Kekê yanî ez bi xwe tiştekî min îsa bike 2020 jî dê me ev digot min got ne maqûl e em mufawadatê xwe li ser şaşê televîzyona bi hevdûr bikin yanî em dibên gelek astengî hene yanî ge îrade hebe ku bawerî li cem terefê din hebe û xwe biguhere nema binpêkirina dike nema van tişta dike ew yanî gelek yanî xalê ê nakok hebû di nav me wan de ew îrade li cem wan hebe wan xala çareser bikin taybet taban mewduê PKK 2020 jî dê me got divê em wek Kurdê Sûrî bi hev dûr bikin yanî em îtîfaqê bi hev dûr dikin. Yanî ne PKK, yanî em qebûl nakin PKK bê îdara me bike. Em karin îdara xwe bikin. Miletê me hemê yanî îmkanat li cem wî hene, çi muhendis, çi textor, çi cemiyê îxtîsasat li cem me hene. Ev bûye pirsgirêkek di nav me de. Ge karibin xwe ji vê meselê xelas bikin û ji wan bê spas. Ev tesrîhatê ku ji Kak Mazlûm derdikevin îcabî ne. Lê di baweriya min de baş îstikmal bike. Yanî do Tiştên ji ji dewra xelkan jî derketin gotibû em amade ne em ji wê derê derkevin yanî ev tiştî yanî erênî ne wê çaxa got zûtirîn dem de tetbîq bibin di baweriya min de em ê karibin yanî bi hevdûr bikin û ew xalê gomanî jî em çareser bikin yanî em naxwazin em tişt nabêjin bibin sebeb di di erqela yanî mufawedata de. Amerîkî, Ewropî li me guhdarî kirin. Tehalfa navdewletî got diyar e em dilahizin ji ber gelekî bi zelalî me tiştê xwe ji hev dûr gotin. Got diyar wadih e nû nakokî hene, nebawerî heye û belkî bi şekil ew bi axir em dibînin heqê we heye jî lê bi hacetî û dîtinî bêtir in di nav we û Kak Mezlûm de û me gotiye em amade ne û ji xwe em li ser vê yekê îtîfaq bûn. Ew tesrîha daxuyaniya ku me derxist me ev got, me got me civate kir, di wê civatê de me mesela yek helwesta kurdî bi hevdû re gengeşe kir û me soz da hevdû û civatî din nêzîk bi lez çê bibin ji bo ku em karibin ew xalê ku hene ê ku bi dawî nebûn em wan xala bi dawî bikin. Em her ê me îrada me îrada yekîtiyê ye û her tim jî binpêkirin di heqê me de bûne. Me me te'del keskî nekiriye, me ne keskî xistiye hefsa de, me ne li keskî xistiye, me ne mala keskî şewitandiye. Yanî binpêkirinê çê bûne li me bûne. Lê car dijî em dibên em amade ne ku em wan tişta gişa ji bîr bikin wê çaxa îrade hebe ku carek din ev tiştana dubara nebin. Tebîî wê çaxa ku em dibên dubara nebin. Piştî yanî ew mufawadat sekinîn, yanî kak Mezlûm û sefîrê Emrîkî dokûmentek bevdûr ez emze kirin ji şeş xala, yanî eyn ew xal ew bûn ino mufawadat ji nuqta a ku gihaştiyê wê dest pê bikin, a duda ew binpêkirin wê giş bên sekinandin û sozê bidin carek din binpêkirin çênebe. Ino seqfekî zemenî di bê hedidandin ev tiştê ku mane bevdûr çareser bikin û em ê karibin bevdûr. Ji xwe ew yanî xalê gema bevdûr ew kirin tiştî baş in û erênîn û ême em erê dikin li ser wan yanî heta me ême yanî ew in ê ku terace dikin ji îtîfaqata ve ji bo miletê me yanî zelal fêm bike. Me her yekîtî xwestî, her destê yekîtiyê me dirêj kirî û em dibên Em bi hevdû xurt dibin, em bi hevdû mezin dibin. Lê wê çaxa nakokî di nav me de bin. Nakokî jî ne em dikin. Yanî terefê din çavsoriyê li me dike. Terefê din malê me dişewitîne, mektebê me dişewitîne. Ev tiştana wê çaxa em dibêjin em ne Iraqî la datînin, em tînin bîra vî miletî. Ev bûn ê desthilat di dest wan de bû sere dirêjaya 12 sala û şirîkatî qebûl nedikirin, şirîk xwe qebûl nedikirin. Yanî em vê dibêjin, her em dibêjin em amade ne û divê yek helwestek kurdî hebe, em bi wê helwestê herin Şamê û bi hevdû re karibin pirsgirêkê xwe ew doza miletê xwe bi xelkê Sûrî re yanî munaqeşe bikin û em bêjin inu Sûriya pêşerojê çê nabe bê ku mafê miletê Kurd jî bi cî bibe. Spas kekê Silêman. Niha anka cenabê te behsa yekrêziyê kir, behsa yekitiya navmala Kurda kir. Gotinên te tade jî li we bûye. Lê divê meriv li pêş xwe mêzeke. Niha anka azadiya miletan, rizgariya miletan bi yekrêziyê. Ama ez ê ji cenabê te pirsa ew ê bipirsim. BNKS û PYNK niha li Rojavayê Kurdistanê Partiya Pêşverî heye, El Wehde heye, Partiya El Wehde heye. Em bibên di televîzyona de em dişopînin Şêx Mûr Şêx Xiznewî heye, gelek kesayet hene. Yanî bi yekîtiyekî pir alî wexta ava bibe û ew jî fikir û ramanê xwe bêjin û ne bi em bibên sibe wexta Kurdistanek azad çêbe bi divê ev ne Kurdistanekî yek rengî be pir rengî be ji niha de tu hewldanê we hene ku ew partiyên ne di nav PYNKê de ne ne di nav ENKSê de ne hûn wan jî bigirin van hevdîtinana ya jî ew jî bibin şirîgê vê pêvajoyê ew jî karibin cihê xwe li cem we bigirin. Tê çi bêje Kek Silêman ji bo viya? Bêguman ême wê çaxa got me ew îtîfaqat kirine wek ku mişter got lêvegera Kurdî me got me hedidandî di wê lêvegerê de me hesabê Kesê ê ku ji dervî PYNKê û ENKSê me kiriye ji ber me gotiye serê 40% wê ENKSê be û serê 40% wê PYNKê be, 20 li cem me, 20 li cem wan, 10 li cem me, 10 li cem wan, ewana ji van partiyê ê ku ne di hundirê her du îtaratê wê yanî ekîd cihê wan jî hebe. Û mesela me maşallah partiyê me bûne belkî 100 partî yanî ekîd wê çaxa a muhim û esasî em îtîfaq bibin ser ser reşpelikekê kê her vê reşpelikê terh bike tu mişkile li cem me tune yanî ekîd wê ne tev di tê de bin lê me hesab kiriye yanî em wan bi hevdû re me hesab kiriye û serê 20% jî van partiyê ê ku ne di her du îtara de ne û tu cara do bû yanî hevalê Wehdê û hevalê Teqedimî Ehmed Berekat hatin cem me berî wan hevalê Doktor Selah yanî Hec Derwêş ew jî hat cem me û em têkildar in û her tim me ajotî bi tîjahê ku em tev di bi hevdû re karibin yek helwesta Kurdî yanî ava bikin. Baş e kek Silêman. Qasî ku min me cenabê te fehm kir hêvî heye, hêvî xurt e. Em ê li benda we bin. Em hatin hêdî hêdî taliya bernama xwe. Gotinê we yî ku hûn we ji bîr kiribe hûn dixwazin ji temaşevanên Çarpel Medyayê re bêjin ya jî. Hêvî hêviyên gel hinkî xurttir bikin gotinê we yî talî bigirim û em dawî li bernama xwe bînin. Spas ji we re yanî taban ev nîv saeta çû ji kîs me çû yanî me xweşik dengê xwe negihand yanî xelkê û temaşevanê we guhdarê we yanî ji xwe ê me em dubare dikin em dibên ene kesê ji bo yekîtiyê çêbûyî û her wê bajo bi tîcahê yekîtiyê dê ku em bi yek helwest em belkî yekîtî Tu bê yekîtî ne mumkin e bes te kurdî. Em kar bikin ji bo wê yekê û em sozê didin miletê xwe. Em em me tealayî me tealayî vexwarî gelekî yanî ji ji me ji kak Mezlûm re got. Me got ev sera ser dirêjaya 12 sala yanî we teadel me kirî ê me me rejîm nedîtî yanî we em xistinê bin hefsa de we li me xistî we em kuştin yanî ev tiştana giş me got ji bo berjewendiyê miletê me em musteed in hemû tiştî ji bîr bikin. Lê ji terefê din tê xwestin ispat jî bike ino ew amade ye û kare xwe bixeyrîne û kare yanî berjewendiyê milet temsîl bike. Em sozê didin miletê xwe, em em wek divê erê dikin û em ê li gor hêviya wî bin di me de û her tim ajotî bi alî yekîtiyê ji ber ene kesê çêbû ji bo yekîtiya miletê Kurd. Baş e KK Silêman. Ez ji hevalên re jî bipirsim gelo pirs hebin em wana derxînin. Amade. KK Ozan pirs hebe derxînin ji kerema xwe. Tu tu dibîne kek Silêman tu kani bixwîne. Ya wala ji min ji min nayê xwendin gê. Aha. Hûn karin bixwînî ji min re. Qadir Dal Qiran gotiye pirs gelo meriv meriv nikare di vê qonaxa hesas û nazîk de bê feqet û bê revê biçe hûn nikarin bêjin tişta çû nedidû. Yani dibê li dû hin tişta xwe veneşêrin û li dû tiştê derbasbûyî nekevin. Yani tiştê ew hûn karibin bêjin ew ê baş bi dibê. Xwe me me gotî sûret çû em ê biştexilin yani. Ha tişt nabe ya. Me gotî ê me em amade ne tiştê çûyî ê got heqê me wek kesayetî hatiye yanî wek dibê pêkanîn em amade ne wan tişta ji bîr bikin yanî ji ber îro gelek hevalên me ji derve jî hene nikarin derbasî hundir bûn gelek tiştê din jî hene me nexwest em bijmêrin yanî me got em naxwazin em nakokiya bijmêrin tiştê ku hen û tiştê ku bûnî jî Lê wê şeva ku em vê yekê dibêjin ew alîgirên PYD, pkk divê ew jî karibin alî me bikin, dextekê bikin û dev ji van kiryarên xwe bigerin. Ew ne bi tenê temsîla miletê Kurd dikin. Em temsîla yanî yanî em dibên em beşek mezin ji îrada vî miletî temsîl dikin. Ew kiryarê ku pkk di heqê miletê Kurdistana Tirkiyê dikirin nefsa wan kiryara îro di heqê me jî dikin. Em dibêjin em birayê hevdû ne, em destê xwe dirêj dikin ku em bi hevdû re karibin vê qonaxa hestiyar, qonaxa muhim em bi hevdû re wek dibê tecawiz bikin. Lê wela ez nabêjim saeta wan xweş be li ser tiştê ê ku serê min kirine û wer carek din jî bera biv desthilata me û carek din jî pê li min ke û xaniyên min bişewitîn û malê min bişewitîn û li bavê dev jî sînora yanî ev heqekî tebîî û normal e yanî û îrade hebe. Îrade hebe gelek pirsgirêk di demek kurt de wek dibe çareser dibe. Ji ber em dibêjin ew tiştê ku me bevdûrê kiriye giş amade in, giş hazir in yanî tiştek nemayî di nav me de. Tiştek nemayî. Bes ino ew îrada wan ino cahiz in amade ne şeraketê bikin. Amade ne ku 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 wek dibe bi me re yanî rast bin. Nema van binpêkirina dubara bikin. Her tim me ji Mezlûm re gotî, me ji kak Mezlûm re gotî, me got em pabendî wê dokûmenta a te û û balyozê Emrîkî weqeandî em bi Amedê ne em em bûyê bikin. Lê ê nekirî ew in gelê hevala ji bo hemkî rastiya gotina me û mewqifê me û nerînê me bê xuyanîkirin ji miletê me re wê çaxa ku em vê rastiyê dibêjin ne manata em nakin, ne manata em astengiya çêdikin. Em dengê xwe bilind dikin. Wan xwest me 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 tune bikin lê em man pabendî proja netewî Kurdî, berevanî di ber doza vî miletî de û her û her wek bê me berevan Efrînê jî kirî û di ber xelkê Serêkaniyê jî kirî û me kar kirî ji bo vegera wan. Bes em dibên ji bo carek din dubare nebin ew tiştê bi serê miletê me de hatine divê ew jî mewqifkî mêranî bistînin yanî ev mewduê Fek el-irtibat ew mewduê PKK yanî ji xwe çareser bikin bêtir bi wan bigirê dayî yanî dûr e ev nema pirsgirêka me bi tenê. Xelkê Sûriyê bi giştî ji wan re dibêjin. Dewletê herêmî ji wan re dibêjin. Di zûtirîn dem dikaribin xwe ji vê meselê xilas bikin. Ev tesrîhatê kak Mezlûm dan îcabî ne lê divê istikmal bike û van mesela yanî di zûtirîn dem de çareser bibe û ji xwe ême em berdewam in û dîtinê me ji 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 wek dibê ev nûnerên Tehalfa Duwelî berdewam in û înşallah em bi hêvî ne em karibin bigihên encamna. Gelek spas kek Silêman. Pirsekî din heye Mehmet Nezîr Gelerî silav û rêz ji bînera re û mîvan û ji mîvan Mîvanê te Silêman Osor e wek pirs enekese xuya ye bi opozisyonê re kar hevkariyê dikin. Gelo enekese dixwaze xwe jî daxwaziyê xwe yê federalîzmê bi wan re qebûl kirin daye. Nezîr Gelerî divê têkiliya we bi opozisyonê re heye. We em zanin ku ENKS federasyonê dixwaze ew daxwaziya xwe we bi opozisyona Sûrî dayî qebûl kirin gelo? Hevalê delal dokumenta a gotina me û îtîlafê dê çi ye? Yanî ji bo şeklil hukum yanî şêweyên hukmê Sûrî ew welatê Sûrî wan go nenavendîk îdarî yanî wek yanî lamerkezîye îdarî ye me go ne lamerkezîye siyasî ye yanî wek divê federalî. Ev xalek nakok bû di nav me wan de. Îro divê em bi yanî yanî nakok bû me berevanî di ber dikir. Çi mehafilê got çê dibin her tim me me berevanî di ber vê yekê dikir û me karîbû tesîr li gelek şexsiyatê siyasî û siyasetmedar û rewşenbîrê ereba û hemû pêkhatiyê din bi wan qebûlkirin bida û gelek jî bi merg haştin wê baweriyê û bi rastî jî li gor xerîta yanî ethenî di Sûriye de dînî ethenî yanî federalî ew jêr baş e. Lê şeklê hukum bêtir sibe destûrek bê danîn miletê Sûrî bi giştî meselen em ê bên Elewî hene, em ê bên Dursî hene, em ê bên eqeliyatê dînî meselen Suryanî hene ew ne eqlîk dînî eqelî qewmî ye em ê bên Xiristiyan hene Yanî şeklê federalî em dibên ji wan re çêtir e û em û van pêkhatiyan divê em destê xwe di destê wan xînin û em berevaniyê bikin di ber vê yekê de û tu zanî belkî nûnerê Ehmedî Şer'e çûn Swêda bi Durziya rûniştin, Durziya eşkere helwesta xwe ji wan re da xuyanî kirin gotin em dibînin pêşeroja Sûrî Sûriye dewletek nanavendî bi wê baş be. Mewdû ne bi me bi girêdayî û bi pisyona ê di wê demê de me bi hevdûr kar dikin. Mewdû bi xelkê Sûrî bi giştî bi girêdayî ye. Lê mesela îtîraf di destûrê de bê kirin yanî şeklên hukum heye û mesela hebûna min. Divê îtîrafek bi hebûna miletê Kurd bê kirin wek miletekê li ser xaka xwe dijî û divê mafê wî netewî bê parastin ev îtîrafek destûrî pê bê kirin. Û em dibêjin şeklê yanî na navendî çêtir e. Divê ser îrada me û ser karê me û têkiliyê me van pêkhata re ku em karibin teva hevdûr qane bikin ku ku Sûriye dewletek ne navendî be. Ev dimîne ser kar û barê me û wan gişa bi hevdûr yanî. Kek Kek Silêman niha anka makzagonek navendî Cenabê te bîsek berê behsa pêkhateyên li wir kir, behsa gelên li wir kir. Makzagonek navendî pirsa gelên li wir dimîne, pêkhateyên li wir dimîne çareser nake. Cenabê we behsa federasyonê dike lê sîstemekî ne merkezî ne navendî tê wateye Tirkî dibê ademî merkeziyetçî yanî dixwaze ne navendî bî li herêma bir anka li herêma we navê wî ne otonomî be jî ji bo lihevkirinê hûn hûn nikanin li ser axa xwe xwe îdare bikin wê sîstema otonomiyê deynin û her kes bi awayekî azad bijî ew ne mimkun e gelo yan ji alî xestek. Ez dibêm ême em vekirînî li ser hemû xeyarata. Em vekirînî li ser hemû xeyarata. Îro em dibên xeyarat tewr baş a federalî ye. Sibe wê çaxa ku em û pêkhatiyên Sûrî yanî yanî me dî yanî federalî ne mumkin e, mumkin e em îtîfaq bibin li ser rengekî din wek tu dibêjî. Yanî em xwe em ê vekirînî li ser hemû xeyara Yanî em her nabêjin yanî û ya wê wek me bibe ya em ê ji dervî emeliya siyasî bin, em tu cara miletê xwe mehrûm nakin. A muhim û esasî îtîrafek bi hebûna miletê Kurd destûra Sûrî bê kirin û bi mafê wî netewî. Baş e Kek Silêman. Gotinên ku pirs tune ye, gotinên ku te ji bîr kirî tu dixwaze bêje. Way kekê zinar jî ewekî pirsek dipirse. Gelek biçûk e mirov nikane bixwîne. Kekê zinar Soran gotî êvara we bi xêr gelo diwarê diwarê daxwazên siyasî yên miletê Kurd de Rojavayê Kurdistanê xalên ENKS û PYD li ser hevbeş in û xalên hûn ne wek hev in Çi ne hûn karibin bêjin silav û rêz. Kek Zinar pirsekî wer gotî yanî ji bo ji bo Rojavayê Kurdistanê yanî xalê we yê hûn li hev dikin yê hevbeş çi yê û ê hûn li hev nakin çi ye? Pirsekî wer jê re bê. Xalê bo em li hev bikin berê me li hev kirî û me xelas kirî. Berê kaxetek wek em dibên nerîna siyasî a hevbeş berê me li hev kirî me xelas kirî ji bo pêşeroja Sûrî. Lê ew yanî her carê tiştekî derdixînin. Ew wek dibê mustelehê biratiya gela derxistin û ev mesela dohî muqabelat bi hin sergirdê wan re kirine gotine û em Dijî wek dibê dewleta qewmî ne, em ne bi hukm zatî re ne, em ne yanî bi rastî ew jê baz didin. Yanî ême bi xwe em dibê me tiştek li hevdû kirî û xelasbûyî yê dimîne li ser mesela wan û eltîzamê pê bikin, eltîzamê bi wan îtîfaqiyata bikin. Yanî me ji kak Mezlûm re got, me got mişkile mişkila me û PYD'ê ne li ser îtîfaqata yê. Tu kêjan îtîfaqiyê rahêjê û tu bîn tetbîq bikê em muwafiq in. Mişkile li ser tetbîqê pêkanînê û îltîzamê pê dikî yana mişkile di vir de yî yanî bi rastî yanî ew mejiyê şeraketê yanî mixabin yanî ew mejiyê tune yî ew îrada inu wele xelkekî bibînî şirîk bi xwe re ew îrade tune yî yanî her wek dibê pirsgirêk tê derxistin. Em sozê didin miletê xwe, em pabend in, ew tiştê ku me hevdû re emze kirî, em cahiz in û qabil in li ser tetbîqê. Ew divê muracea xwe bikin, dev ji van tiştê yanî ji dervî yanî heta biratiya gelan baş ya bo biratiya gelan ji me li qamûsa siyasî bigere. Şeklek ji eşkalê hukmê ne wilo yî. Tune yî, ev şekil ji eşkalê hukm tune yî. Ji berê de ji roja hereka siyasî kurdî hatî damezrandin me gotî El-Uxuwe El-Erebîye El-Kurdîye û ji bona vê şîarî gelek hevalê me hatin girtin û di zîndana de bi meha manê çir ev biratiya wek vê kurd û ereba e. Yanî ev ne şeklên hukmê. Yanî ev mesela dijatiya wan ji mafê netewî kurdî re bi hiceta biratiya gelan yanî xuya bû isbat bû yanî di vê mesela biratiya gelan yanî gelek şaştî em naxwazin wek min got di destpêkê de em naxwazin li ser şaşa televîzyonê em van nakokiya îthare bikin lê wê çaxa em wan hevdu bibînin ekîd em ê van mesela bi mêranî û berê jî me bi zelalî ji kak Mezlûm re gotiye. Paşê kek Silêman gelek spas. Ez jî li gel ew dîtinê we hêja ye ew ku hûn dibên em naxwazin aliyê kurdî problemên xwe li ser televîzyona bipeyivin. Tenê di hevdîtina de divê mirov aliyê xwe yê hevbeş derxîne û demekî zûtir karibe bi heyetek bi temsîlekî azadiya welatê me nêzîktir bike, merî bi wî şiklî ew bike. Kek Silêman gotinê ku cenabê te ji bîr kirî nîvçe mayî teqrîben hema hema em bêne me 45 deqeyê xwe xelas kir lê dîsa em li benda cenabê te ne. Gotinê te ji bîr kiribe dixwazî bibêje. Dixwazin em gelkî yanî texîr bûn mesela tîqenî em dixwazin dubare bikin em sozên milletê xwe ew tiştê ku li ser ene kesê tê gotin û ene kesê yekîtiyê naxwaz û ji yekîtiyê direvê ew gotinî ne rast in û ne durist in û esas jêr tune yî. Me yî em ê ku me va kiriye in wer em yekîtiyê çêkin em soz didin in em ê berdewam bin di wê yekê de û çi derfetê ku em karibin nêzîkî hevdû bibin em ê istismar bikin û em ê jêr kar bikin û a muhim in û yek helwestek Kurdî ava bibe ku em karibin bi yek helwest bi yek deng ji xelkê Sûrî re bêjin in û daxwazê Kurda ev in yek, do, sê, çar, pênc. Baş e, gelek spas Kek Silêman, gelek kêfxweş bûn. Bawer dikim em ê hîn gelek cara wek Çarpel Medya bi cenabê we re bi aktorên siyasî yê li Rojavayê Kurdistanê em ê hîn gelek bername çêkin. Mala te ava be, tu bû mîvanê me û tiştekî tabîî ye îro em rastî astengiyên înternetê hatin. Ew jî qenaeta me tiştekî xwezayî ye. Ji Qamişlo cenabê we beşdar bû, ew hêjayî texdîrê ye. Mala we ava be. Temaşevanên hêja me bi Serokê ENKS'ê Rêzdar Silêman Oso re îşev li ser Rojavayê Kurdistanê bernamek li dar xist. Sohbetek xweş bû û bersîvên gelek vekirî û eşkere bû. Ew bersîvana li cem me hêviyê xurttir dike. Kek Silêman daxwaziya îdarakî ya federalî dike. Lê herî girîng di wê îdarê de tiştê ji axaftina wî ku encam min derxist, dixwaze îdarakî demokratîk, îdarakî ku her kes tê de cî bigire, xwe tê de bibîne û gelê me li ser axa xwe xwe bi xwe îdare bike. Ez ew ê dixwazim gotinê xwe bi ew ê biqedînim. Yanî nakokiyên me çi dibe bira bibe, em di kîjan noqtê de li hev nekin, divê em rêkî bibînin û divê em ji bîr nekin. Kurdistan ji her tiştî mezintir e. Ji bo azadiya Kurdistanê divê em yekîtiya xwe, biratiya xwe pêş de bibin. Heta bernamakî din bimînin di xêr û xweşiyê de û şev baş.